Belê temaşevanên hêja ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser kêşeya veguhastina bazara Erebokan ya bajarê Qamişlo. Ez ê berê xwe bidime cem Kak Mihemed Zubêr ku karker e di bazara Erebokan de. Herwiha Kadar Xidir ew jî karker e û berê xwe bidime birêz Mihemed Ebdî jî yasanasê Kurd bi me re da ku ji rûyê yasayî ve jî bêhtir berçavrûniyan bide xuyakirin. Kak Mihemed Ziyaul berê xwe bidime cem te. Kêşa wê ya herî sereke ya bazara Erebokan ku PYD dixwaze veguhaze. Hûn ji ber çi ne razî ne ango PYD dixwaze ji ber çi dixwaze wê bazarê ji wê derê ku kevnare ye wekû ku tê behskirin bêhtir e ji 50 salî ew bazar heye veguhaze bo ser sinûrê Tirkiye aliyên Sêbînê. Yanî tiştekî cavî ji wan nekirî. Belê bêj. Roj baş ez Meryem. Belê kak Mihemed Kerem ka. Heval teyt qerar derxistine me ji sûkê radiyênê me babên sûka ji dervî Qamişlo û em jî xwedî mehelatên mehelê me mezin in. Em dem dû vê mehelê ayş em zora sed kesî nin belkî sed mehel bêtir henin. Em çûn cem wan e, çûn be cem belediyê, te vêm kir me got ev qerar şaş e, dikanê me hene, mehelatê me ne, mehelê me mezin in. Em di Belê kak Mihemed berdewam be kerem ka. Me got me got me got mehelatê me hene, em di mehelê xwe de dibê na û lê pêş wî karî bikin û lê herin wî alî. Baş e. Mehelê we çênabe. Baş e kak Mihemed. PYD çi hinceta li we dike, bi hinceta çi dixwaze wê bazarê veguhazê, dibêje çi? Ji ber çi wê veguhazê yanî çi acizbûn ji wan re çêkiriye? Dibê nizanim dibêjin wan rê teng e û nizanim dibê paqijî me got temam ji bo paqijiyê be em ê tevên kin em ê paqij kin û ji bo mezar be mezara we dibê mezara we nehedarî bera temam em ê ji vê ji me re çêk bin û xweş bikin û em cardin çi tê ser me jî em ê bidin. Baş e kak Mihemed. Kak Kadar dixwazim tu jî bêhtir bidê xuyakirin. Berî ku berê xwe bidime cem mamosta Mihemed Ebdê ya Senasê Kurd. Kak Kadar di vir de hûn weke xwedan dukan we çi ji wa re gotiye PYD re bersiva wa ji we re çi bû? Hinceta sereke sebeba sereîsî ji veguhastina wê bazarê çi ye? Dixwazin bêjin çi? Yanî çi ji we re dibêjin dema ku dibêjin wê bazarê veguhazin? Êvar baş berî heme tiştî û do jî min got û ez îro jî dibêjim hiceta PYD'ê dibê ev sûk menzerik ne hedarî ye û paqijî tê de yanî cî ne paqij e û em ê we bibin cîkî de li wê de me ji we re av û kehrebe heminandî ne av heminandine ne kehrebe heminandine û dikanê wir bi kêrî xidra nayê ewelen Dimitrov Dimitrayê ciyê wê teng e û ji dervî bajêr e. Ew ji do di min got û ev dikan hatine avekirin li ser riyan Sêbînê ji bo me katib bû, ji bo ehlê Nisêbînê avekirine ne ji bo me. Belê, baş e. Ana dixwazin, ana dixwazin wan dikana hey bikin û dikanê me bimrînin. Û bestekê me bimînin. Baş e, Yanî baş e. ew berê Kak. ew berê sûka Xidra ye. Kak Kader, 50 Kak salê Kader. sûka Xidra ye. Kak Kader. Bixta Belê. bazara we ya ereboka veguhazin ji bo aliyên Sêbînê. Li wê bazarê bixine çi? Ha. Meşrûeyê wa çi ye di wir de? Nizanim dibê te dibê tu dikî çi bik lê çênabe tu Xidra tê bifiroşe. Yaxî me rixsat berî ana ji rejîmê anîbû pir rêban dikana ji rejîmê û ev dikan Mehellê Xidra ye. Baş e kak Kader. Êdê xwediyê besta û ereba ji wan nehat ku dikana bikirin man feqîra ser besta û ser erebana. Baş e Yanî kak ana Kader. çê çi zembê van feqîrê danê tê hema wan bib wê de û tê me hema darkî bajo wir em narin wir. Baş e bi min re bimêne bi min re bimêne ez ê berê xwe dime cem yasanas Mihemed Ebdê. Mamoste Mihemed dembaş. Ev kêşa bazara erebokan ku ji kevn ve heye berî 50 salî, weke ku Kadar dibêje rixseta xwe ji rejêma Esed wergirtine. Veguhastina wê ji rûyê yasayî ve ji mafê wê rêveberiya wir e PYD ku we dikana veguhazê bo ser sinûrê Tirkiye aliyên Sêbînê. Di heman demê de ku we veguhazê çi ji xelkê ji kesên ku di wê derê de kar dikin çi ji wan re dikevê? Dem baş e, silav û rêz. Ji te û hemû temaşevanên RT re û her du mêvanên te re. Bi rastî dema yasa tên danîn, yasa bi rengekî giştî lê tê nerîn. Yasa tê nivîsandin ew dikeve berjewendiya milet bi giştî. Ser wî esasî yasa tê nivîsandin ya tê danîn. Beriya niha rejîmê wek em tev dizanin hewl dan ku gelek bazara biguherin. Wek niha beriya niha em dizanin gelek ciyên bazara hatin guhertin yek ji wan nakê Sûqilhan jê tê gotin. Sûka Şirikayî ya bi giştî ew jî di nava sûkê de di heman nêzîkî heman ciyê de bû. Ew jî hate guhertin, pêşî xelkê teban bi rastî cihê nerazîbûnê daxuyanê kirin. Lê piştî sûkek hat avakirin bi sûkek bi rengekî rêk û pêk, bi rastî cihê rehetiya milet bû ji ber ku ew ew nexweşî û ew bêhn û ew ezma ku di sûkê de çêdibû bi rastî ew nakê çareser bû. Di heman derê de demê de beriya niha ez cihê çaksazî yan em bêjin Sînaa ew jî nêzî wêna bû, di nava sûkê de bû. Dema wexta hate veguhestin, cihê nerazîbûna xelkê de bû. Lê piştî bi rengekî rêk û pêk, rengekî fire bû, gelekî gelekî cihekî gelekî baş bû yanî. Cihê sûka niha ya Şînî bi rastî ku em bêjin binerin ji alîkî şaristanî ve, bi rastî cihê wênakê cihekî di nava sûkê de ye, bi rengekî ew alokê anakê cihekî gelekî Mezin dirên ya em bêjin rê tê girtin, vî aliyê ahlakê em binerin, bi rastî belkî dibe ku ne cihê bê. Dibe ku niha di dema niha de hazir de ne di cihê razîbûna xelkê de bê, ne cihê razîbûna ew kesên ku difiroşin bi rastî heger em bêjin meseleyê mirovayî de em bi rastî em bi wan re disekinin, dibînin yanî bi rastî cihê dilêşiyê ye û xaseten em bêjin di rewşeke awarte de derbas yanî şer û pevçûnên Sûriya bi giştî de. Lê dibe berî her tiştî ji mafê wan e kê bi sûkek niha yek ji mêvanê te axivî got sûkek ne bi rêk û pêk. Ew ew dikanê an ê ku hatine vekirin bazar ne bazarek e û heger ew bin mêvanê te behsa wan ciyan bikin. Ew cî hatiye ji bo ciyekî biçûçik ku karîbe bi tiştekî biçûçik bazarên Çûçkayê tiştne biçûçik lê bibin, ne cihê ku şînkayê lê heman dem de jî ew sûk bi xwe jî yanî eynê sûk jî ne gelekî dûr e jê yanî beramberî her duwa ne ne zêdeyî 70 metre yan bêjin 80 metrî ew jî nêzî wê nake milet jî dikare seyarê xwe bisekinîne karê karin çûn û meselê çûn û hatinê hatin û çûnê gelekî astengiya di seyaran de tê tê çêkirin ev jî em lê binerin Wê tiştekî heger got sûkek bi rêk û pêk were kirin tiştekî gelekî baş e. Ya dî ew xwediyê wan dikana bi xwe jî yanî dibe ku îro bestekê li pêşiya xwediyê dikanekê danî di meseleyê asayî de bestekê li pêşiya dikanekê danî ew xwedanê wê dikanê dibe ku ew dikana xwe bi 100 meylonî kirîbe 50 meylonî kirîbe yekî bestekê tê wê were were ji xwe re li pêşiya wî kesê abe wê Wê rizqê wî jî bigire. Li vir jî tiştek heye dibê meseleyê asayî de ne ji mafê wî kesê heye ku yekî ku pere resmalek gelek mezin daniye ew kesê heye werê berê erebekê ji bere xwe dibeyê ya bestekê li ber li ber dikana wî de lê ew beste û ew ew dikan jî di heman demê de wek hev kar bikin yan bişuxulin. Baş e mamoste Mihemed di vir de ji royê asayî ve Asayî ku were veguhastin bazar bes bi mercekî ku divê qerebû tewîdeke baş were kirin ew xelk jî qerebû ji her derdikeve yan ne? Belê bêguman yanî ew kes çi kes bê yanî kesekî ku 10 sala ma yan 15 sala ma ew jêr tê gotin di meseleyê asayî de Jê tê gotin ew kesê alakê li wî cî maye mafê wî ye, ew xelkê rast kiriye, ew ciyê wî ye, ew ciyê bazara wî ye, wek em bêjin zibûnê wî çêbûne, xelkê wî çêbûne, naskiriyê wî çêbûne ku wînakê rast dikin. Lê heman demê de divê ew ciyekî baş, ciyekî ji ciyê wî paktir jê re bibînin. Yanî divê bibe yanî bes em bêjin werin ciyekî we ji wan re da kesa re bibînin, ciyekî ne bi rêk û pêk, wanakê dênin çolekê yan sikakekê yan ciyekî Go go ne bi rêk û pêk be ev jî nabe yanî. Bes bêguman ew kesê a mafdar in daw bikin, sûkekê ava bikin wek sûka şînkayî ya giştî sûkinha sûkinhan jê tê gotin sûkek bi rêk û pêk, mezin, sînorkirî ji wan re danîne her kes Baş e mamoste Mihemed mamoste Mihemed Ebdî ez dubare vegerime cem te bes dixwazim daxwaza kak Mihemed Zubêr bibihîzim. Kak Mihemed hûn Weke kasibkar û karker di wê bazarê de em bêjin. Daxwaza we ya serekî çi ye? Ji rûyê yasayî ve em hûn çi dixwazin? Taewîda we bi çi rengî were kirin eger ku hat û bazar hate veguhastin? Yan jî weke ku. Yasanas Mihemed Ebdê dibêje ku bazareke bi rêk û pêk ji aliyê avakirin asayî ye werine veguhastin. Di vir de hûn weke xwedan dukan di wê dirê de. Tu çi dixwazî, daxwaza te çi ye? Mamosta îro ro xidra hundirê bajar de yî. Yanî kes nikare her ji dervî bajêr xidra bikere. Ew cî kê çûçik e. Kes nabe lê ku binerin Dibê ku rê teng e, mihel çûçik in. Yanî ew karê me di wir de nabe. Yanî dikanê me yê xidra ne. Ve dikanê me xidra di ma di li hara de ne, di sûka de ne. Ne ji dervî beled in. Ne wek sînaayê, ne wek sûqin a li a mezin e, gotibe siyare bê rê bigire. Ev sûkan fereq e, tevên pir. Sûka goşt e. Sûka xidra ye û piştre eyanê me sûka nîşka pişt wê re çêkir. Yanî her çî li ba hev in. Yanî kesê tê xidrê xwe dibe û dibe goştê xwe dibe û dirin malê xwe. Ev e. Baş e kak Kader ez ê birixwidime cem te jî. Em bêjin mulkiya va dukanê ku hûn wîya ereboka li wê dirê min weke mulkî ez dixwazim ew behs bikim. Bi navkirî ne, tabo ne em bêjin yan jî bi kirêgirtî ne ji rijêma Sûriyê. Hinek ji wan bi kirê ne, kak hinek ji wan bi kirê ne û hinek ji wan milkanîn, yanî ana kak Mihemed milk e, ev yek. A di dua mamostê te re go go ew sûk ne dûrî wê sûkê yê bi 80 mitro niza bi 100 mitro. Temam ez ê pê re bêm. Em di sûka Xidra de ne û piştî me eresa goşt tê û di pişta me de cê Ferrûca tê û piştî wê dibe di dibe sûka Keramê a ku wê me bibin lê sûka teng nabiş Xidra re ev yek a di dua wan e sûka Ferrûca li wê de yê yek insan nare wê de piştî sûka Qesabayê a 10 gav di nav wan de tune ne. Ne ne 80 mitro 10 gav, 10 gav di nav wan de tune, sûk kamil ê Ferûca yê di do sê li wê de dişxulin û ê di hemê dikanê xwe girtin û çûn nava bajêr ji xwe re dikan bi bihabûn kirîn û li wê de dişxulin le'nû li wê de bes te sûka qesaba xilas kir û ew firinê diha piştî camiya mezin kes nema dire baliyê wî alî de zêdî wê bi gavkê kes nema dire Baş e ne kak 50 Kader. mitro. Yanî li wir, li wir xet şexal bû wextê ku riyan Sêvînê vekirî bû. Ana riyan Sêvînê nevekiriye, kes nema digihê wî yanî. Baş e Sûka Şînayî kak her Kader. wê tehden vebê. Kak Kader, ez dixwazim. Û miqabilî dewletê ye. Yanî miqabilî şerta eskeriyê a dewletê ye. Û Daxwaza te. hesê dewletê li wir e. Kak Kader, daxwaza te weke Belê. kesekî karkerekî dûr de. Tişteke ku tu Baş. dixwazî ji rûyê yasayî ve tu zanibê. Tu pirsa xwe arasteyê Baş, baş, muhamî baş, bike, yasanas, baş, tu dixwazî çi baş, zanibê baş, ji aliyê baş. yasayî ve. Em, em, em bes e kak ez ji birakê xwe dibêjim. Mehelatên li wir heye wego, wego mamoste kerem kir, inu neyê xidrayê û me pêşiya wan girtiye, ev rast e hinek xwediyê besta û ereba, bes ew xwediyê besta û ereba ev 30-40 salê wan di hundirê wê sûkê de ne û ew şara aha, Ango ew besta û ew erebe danîn wir, eslen şari'ek fir'î bû kes neçû wir. Kes neçû wir. Xwediyê besta û erebana bi erzanbûna xwe bi şîn bi erzanbûnê difiroşin heya ku xelk elimandin wir in û vê de sûka şînkayeyê cê erzanbûnê ye. Xelk tên ji xwe ji wir dikirin ew mistefîd û muwatin mistefîd. Ev yek. A di dua wê şekilkî hedarî bidin merselê ti mişkila me tine min do jî got ez îro jî vedigerim dibêjim pirrê xwediyê mehelata li wê de ne aciz in ji xwediyê dibesta bes dibên inu piçkî xwe binezimînin me meratan ji me re bihêlin di nav me û bestê xwe de û ji bo ku xelk bigihên dikanê me ti mişkile tine do jî min got ez îro vedigerim dibêjim bela her heşt mitro du mitra vekin û bestê xwe teng bikin piçkî ji bedêla ku mitro ribik be bela bikin 75 santîm bela bikin 80 santîm û li ser heşt mitra û du mitra feraxata bihêlin di nav xwe de û ew sûk ji xêrî xidra re ji tişkî dir nabe. Ew ew şer'a ana dişxulê ji ber ku xidra xelk tên xidra xwe bi erzanbûnî ji wê de dikirin ne ji ber tişkî din e. Baş e kak Kader. Mamoste Mihemed zê berê xwe bidime cem te dubare. Te li gorî hinek yasa te şirove kir lê ji bîr neke ku ew devera niha lê şer û pevçûn tê de heye, metirsî li ser heye. Hezirtecewla em bêjin bêkarî tê de heye. Xelk ji bo debara jiyana xwe ya rojane kar dike. Ew bazara ku biryara were veguhastin û têkdan em bêjin jêdere dabînkirina jiyana bi sedan malbatê Kurd e. Di vir de ne weya qerebû bikin. Li gorî ku hatiye ragihandin ango li gor kak Kader ku ji Arkê re got, dixwazin wa veguhazin wê bazara aliyên Nisêbînê û bi kirê bidine wa yanî xwedan milkê bê xwedan kirê. Ev li gorî çi yasayekê ye. Ew kirê jî bes bi tenê meha yekê wê 10,000 lîreyê Sûrî bin û jê pê dê bê girêbest eqid navbera her du aliyan de. Aliyê ku PYD'ê bêjin wê bi kêfa xwe êdî kirê giran bike û zêde bike û berdê xelkê jî. Ev yasa, madem eger li gor yasayê tê dibêje asayiya biguharin. Ev di vir de bi gor çi yasayê tê xwendin eva ku me amaje pê kir? Yasa, berî her tiştî yasa divê wekhevî bibe li ser her kesî yanî ne kesekî ku mafê wî zêdetir be ji mafê dî kesê dî yanî. Li vir divê me got yanî wexta sûk were guhertin divê ew yasa were tetbîqkirin li ser her kesî, ser her xwediyê dikana û besta. Ne ku em bêjin raşin çend besta û dikana bihên wê de te'den xwediyanên ku kesên berê li ser besta ku 40 sal 50 sal li ser wan besta na. Divê rajê di em divê yasa wexta tê danîn, yasa berî her tiştî tê danîn ji ji berjewendiya ji berjewendiya milet giştî re. Îro gon bêjin di di heman sûkê de di û têl du findeq hene. Yanî her du findeq yek ji wa findeqa Qesranê ya din bêjin findeqa Nûr e. Her du cî bi te'dek gelek mezin wa kirine her du cî jî hatine rawestandin sekinandin yanî. Sûkê dema doxta tu bimeşê tê re ew ew şara heman şara de tê girtin yanî em dibînin yanî ji wek ji milet re wek ji wan re bi rastî ciyekî gelekî em bêjin nêzî sûkê ye lê ciyê dî de jî wexta em bêjin miletê me xelkê me wexta sûkek bi rêk û pêk neraştin deh basta raştinê birine wê derê û deh basta li vir hiştin na heger em bêjin Ji bestat di hemû ka bi tevahî bibin ciyekî bi rêk û pêk. Ew ciyê ku niha dibêjin ez nas dikim yanî bi rastî dilê min bi van kesa re ye yanî dilê me ser wa têşê bes dema wexta em binerin li berjewendiya miletê giştî hemûkî em binerin bi rastî îro em bêjin yanî goxta tev dema tev herin sûkek bi rêk û pêk ciyê wa girtî bê heger em bêjin li ser wa girtî bê yanî heta li ser wa ne girtî ye jî îro wexta sibe baran tê baran tê Gelek di serma ye, germ e, ev hemû pirsgirêkên gelek mezin dibînin. Wexta sûkek bi rêk û pêk ku girtî bê ji wan re, ew tedbîrên baş ji wan re bikin, bi rastî wê tiştekî gelekî baş bi berjewendiya bê. Lê na îro sibe dibê wexta ku çend kesa rajinê û çend kesa bibin ev nayê qebûlkirin ji aliyê wan de jî wek wek yasa em bêjin. Yasa divê li ser her kesî bê. Yasa ne gendelî tê de bê kesek were dîsa piştî Her roja ew xwedî xwedanê dikanê were dikana xwe veke, xidra dê dê bi elem jê bike na. Divê qedexe bê, qedexekirina bazarê şînkayî bi carekê re tune bê. Heger wilo bê, ev ê biryar wê herê serî. Bes ne ne bi rengî bê, dibê ku karîbin ev tiştê henakê her tişt li ber wa dibê û hemû derî ber wa vekirîne. Baş e kak Mihemed, Mihemed Zubêr, dubare berê xwe bidime cem te. Dawîn xwesteka we, dawîn hêviya we çi ye? Kerem ke bêje. Me dixwest ku me re alîkar bin û hayê wan ji me hebe te fêm kir û em hêvîdar in ku her sazî te fêm kir dengê me bike û me re bisekinin. Ji ber ku em feqîr em em şixulê me bi roj bi roj yê. Û tanê mesela ku dibê sûka yanî ana weke ana sûka tirkî ew jî ki bestekê wa giş derve ne. Her sûka gora sûka çeka giş bestekê wa derve ne. Dîsa tu nikar di wa dimeşe. Lê em em xwedî dikan in û dikanê me milkê me ye. Divê dikana min mezin e meselen îro ber çar derî ne û heft kes tê çixurin. Yanî her kesik jî malbatik dû de yê. Kaya vana giş ku der in? Baş e kak Kader, tu jî dawên hêviya te û ango berçavrûniyê tu ji parêzer bixwaze ya sanas jî dikarê bêje kerem ke. Ez dîs vedigerim dibêjim em bi hêvînê ku alîkar bin bi me re û bi miletê xwe re û bi şekilkî îcabî bi me re bisekinin ne bi şekilkî selbî. Wego mamostê te jî kerem kir wextê ku sûkik fireh be û baş be û xelk heme bi hev re herin wê de û û sûkê ca hez bikin ji xelkê re ti mişkila me jî tune wî çaxî. Bes ew ciyê ku wê me bibênê ewelen ne sûk ji dervî sûkê yî nêzîkîn Sêbînê yî û dikanên teng in û sibehê û nizm in. û sibehê havîn bê û rizqê xelkê heme bê avêtin cerîmeyê. Dikanê xidra divê bilind bin û fireh bin û ji bo ji bo xelk karibin çînkaya xwe tê bifiroşin. Ne ne miseqef e, ne em am rizqê xwe bibin wê de wan bavêjin çola ma çêdibûno ev yek. A di dua zerfê ku ana em tê de ne, zerfê ana em tê de ne û û birçîbûna ku hatî ser xelkê hemûkî ê wan wê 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 neh ra dîtin ku korona ji wan re firset e ku xelkê bibin wê de na ev ne na û na jî bela alîkar bin bi me re bela bên me binezimînin ku me ji wan re got na û piştî wê sûkikê ji me re ave dikin fireh û cîk baş çima em ê nerin em ê hemû bi hev re herin wê de lê wextê ku Me bibe cîkî teng û û û û necê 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 fêkî û şînkayê be ê wilo na wilo bo qerarik cair û miçhef di heqê xwediyê dikana de û di heqê xwediyê van besta de erê xwediyê van besta nikarîbûn rokê ji roja dikana ji xwe re bikirin li wê de ji ber gitin nebû. Din nebû, birçîbûn bû. Yanî rejîmê bi muhareba me dikir. Ana ki ew ketin şûna rejîmê wê muhareba me bikin na. Wilo na bela miletê xwe re bin, em ne dijî wan in. Bela ji vê biryara xwe vegerin di wexta ana de. Eqel jî di wexta ana de. Yanî ji vê biryara xwe vegerin ji bo ku xelk jiyana xwe bidin ew ne kêm û ne zêde. Baş e kak Kadar. Mamoste Muhammed Ebdê Dawîn vê pirsê ji te bikim. Te behsa yasaya kir û hemû kesek divê tê de yeksan bê, mutesawî bê ser vî jorê tebqandin û ser alî dî jî. Niha ew yasaya ku PYD li gorî wê yasayê tetbîq dike vê yasayê çi yasayek e? Ez dixwazim tu ez wê yasayê bidê naskirin û şirovekirin. Yasaya ya ku PYD wek em hemû dizanin PYD wek em bêjin Ew hikûmetek fermî be na, lê PYD hikûmetek hatiye di şorişekê de xwe dibîne, ew dikare zagonan bêne yan bêjin yasa bêne. Ew yasa îro dîtiye di berjewendiya miletekî giştî de yanî ew dibîne. Niha mêvanên te behs kirin ew sûka Tirkî jî heye sûkê dî jî hene. Di meseleyê rêxistinî de heger tu bixwaze welatekî yan bajarekî rêxistinî bike welakê bi rêxistin bike bajarekî ew Ne rûyekî şaristanî bide xuyakirin, ew divê ew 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 dîtinên yan dîdarên wisa nebin sûka de yanî bi rastî jî ev îro deng dema diçin sû gelek dikan û sûk hene di nêzîn heta resîf jî hatine girtin ev nakê diyardek pir xerab e yanî lê em bêjin dîsa vegerin di rewşa Sûrî de rewşek xerabe ye miletê me miletekî gelekî perîşan e miletek gelekî gelekî Belengaz e, em bê meselê de em bêjin were yasayan ji ser wana kê bêne yasayên bi rastî ku tehdê li vî miletê wana kê bikin. Îro kesin hene zêdeyî belkî 200 kes 300 dikan lê dê hebin, em bastê hebin ji hemû kê ev rizqê wana kê were girtin bi rastî tiştek gelekî Em bêjin wê tehdek li wan werê. Lê min min got hat û min got yanî wexta tu bixwaze welatekî bi pêş de bidê divê tu her kesî sûkekê cihê welakê başqa bênê yanî ev diyarde doxtê rejîmê de jî ne diyardek rast bû û alemê gilî û gazinê xwe dikirin yanî dehan cara lê îro îro zerf yanî wek niha gotin û berê sûk hatiye girtin hatin û çûn sekiniye Baş e mamosta mamosta Mihemed mamosta Mihemed niha pirsa me xuya ye. Nesê qanûnî di vir de çi li ser vê rewşa bazara ereboka tê bicîkirin. Rijêma Esed ev bazar veneguhast ku wî wextî biryar bi dest û berî 2011 an tevaya wê li Qamişlo bû. Ev bazar rizqê feqîre nebirî. Eger hewl jî dabin rûbirûyê rawestan û xelk girtin jî lê ew bi xwe rûbirûyê rijêma Esed bûn. PYD bi çi mafekî, bi çi yasayekê, li gorî çi yasayekê nesekî ji min re bêje ku ji mafê wê bê vê bazarê veguhazê jêdera jiyana 500 600 malbatê feqîr bibirê. Ew jî Nesekî gotinê wadeh jî heye. bû heman dem de tê bîra me teva yanê be belê tê bîra me teva bi rojane ew beste digirtin rojane ew erebe digirtin rojane xwediyê wa digirtin rojane ew rizqê wa û barê wanakê dibirin dixistin dixistin ew qebûê belediyê de em kî bêjin rojane ev kiryar dikirin îro ew kiryar wanakê belkî nemabin lê di heman demê de. Îro PYD îro xwe dibîne desthilatdareke, ew ji erkê wê xwe dibîne xwedî erk e, erkê wê ye vî bajarê rêxistin bike yanî gor yasayên ku xwe de bi ew de in yanî. Eger me bêjin di aliyê eger bêjin vê yasayê ji ji wê wê yasayê ji yasaya nizamê di di aliyê yasayê yasayî de nabe bi çi şêweyekî ku kesek resîfekî bigire yan şarekê bigire yan sikakekê bigire yan kolanekê bigire tane li li xelkê giştî bike. Ji ber ku ev ji wan re tê gotin merafiq am e. Îro şar e, em bêjin hedaeq, em bêjin resîf ev ji wan tê gotin merafiq am e. Merafiq am e çi nabe xelk tadayê lê bikin, tadayê xelkê hat û çûnê bikin ev di meseleyê yasayî de. Lê me got rewşek e, ta wexta gotê rewşek pir xerab e îro di ser welatê me meseleyê di hemî hemî aliya astengiyên ser wan tên. Dive berî her tiştî ev tiştekî normal e lê berî her tiştî Baş e mamosta Mihemed, mamosta Mihemed. Yasa yasa divê her kesî wek hev wek Dawîn pirsyar mamosta Mihemed dawîn pirsyar. Niha di vir de ev xwedî ereboka wê dukan e. Mafê wa ê dukana bi taybetî çawa parastî bê hemû ji pêk ve ev ê ku erebokê wa hene ê ku dikanê wa hene her ne çem mihamiyekî em bêjin karin her ne cem mihamiyekî ew mihamî wê kar bê berevaniyê li ber mafê wa de bikê mafê wa biparêzê. Li gorî yasayên ku te behs kir te amaje pê kir li gorî yasayên PYD danîne. Li gorî wa yasayan mihamî wê kar bê mafê wa biparêzê. Em tev dizanin PYD ez bawer nakim yanî li heger biryarekê bistêne li xelkê vegerê bêje wela ya muhamî kî ew muhamî dibê berevaniyê ji wan re bi ber wa de bike ji ber ku ew kesê a divê ciyekî baş bi rêk û pêk ji wan re bibînin yanî lê PYD em tev dizanin yanî dema wexta ku xwest Heger xwesta bi rêberiya xwe ser yan em bêjin çi bê, heger xwest ciyekî rake wê rake yanî bê go gor xelkê vegerê, bê go bê go vegerê û em bêjin ev kesê a nake xwediyê van dikana û dibire xwediyê van dikana bi xwe jî yanî milkayiya wê nake, milk wê ji wan re dimîne yanî milkê wan ji wan nastêne ew xwediyê dikana dikarê dikana xwe biguherê bi rengekî dî bi bi sed karê dî tê de bike yanî û beramberî wê nake jî yanî em bêjin ev xwediyê va ereboka jî heger bi tevahî Raşt li sûkê bi tevahî, tevahî go bê go kesekî tenê jî bêrin. Bên cîkî dî wekî dîsa min got ew cî jî ne gelekî dûrî ye, ew cî jî ne gelekî dûrî ye. Xelkê me mecbûr e herê dîsa berê xwe bide wê bazarê. Lê hineka bihêlin, hineka bibin, ev na, ev jêr tê gotin çênabe û ji heqê wan nake dîsa ew kesê ha wê dîsa vegerin. Di wextê nîza rejîmê de jî, rejîmê dîsa ew rakirin, dîsa divegeran wir ev xelkê ha dîsa yê vegerin. Heger bixwazin îro mişkilekê çareser bikin, divê vê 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 mişkilê bi giştî çareser bikin, rajin hemû ka bi yek car bên ciyekî. Heger ne wisa be, ez bawer nakim ji ber ku kesê feqîr heger ew ew di tê şerê wî bike di pariyê nanê zarokî wî de, bê guman ew kesê a nake ti ti zagonan û ti yasayan li ser xwe qebûl nake, ji yasaya û zagona Ku zarokî wekî birçî bin jê mistir tune ye, wê dîsa vegerê ciyê xwe ye. Gelek spas ji boy yasanas û parêzer Mihemed Ebdê û gelek spas ji boy kak Mihemed Zibêr û Kadar Xidir karker di bazara erebokan de ku li gel min bûn. Ez bi hêvî bûm ku her du mêvanê min ê dî Mihemed Zibêr û Kadar Xidir berçavrûniyek pêşiya we çêbûbe û mafê we ji we rê parastin.